Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşavanê hêja selam û rehmet û bereketa xwe ta ser ve teveka be hemd Xuda re carekî dî ser ekranê Rehber TV li mala we ne bûne mêvanê we Seydayê me neme di huzura we hazir e Seyda hûn bi xêr hatin. Xêra Xuda li we be Xuda ji we razî be înşallah. Ecma'in temaşavanê hêja pirsê xwe sera Twitterê mailê û telefonê hûn karin bipirsin bi rastî îro pirsgirêk Twitter û maila me de heye. Ser re telefonê pirsê xwe bipirsin em ê înşallah Seyda bipirsin Seyda bersiva wan ê bi zindî bide. Seyda mesela Sîwakê ez ê ama serî ewil ji we bipirsim. Belê. Çend bernameyê bina jî me pirsîbû Sîwak ku em bê yek terawîha dike. 20 reketa were her du reketa silavkî dide malûm. Lazim e her du reketa Sîwakê bide ya cara ewil nêta ewil ku wextê dest bîstî kir bike û heya dawî neke. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nestaîn. Ma'lum siwak sünnet e, sünnet kî pir bi xêr e. Heta Pêxember aleyhissalatu vesselam bê eger netirsiyam ê barê ümmeta min giran bibe, min ê li wextê her însankî û destmêj bikire min ê siwakê emir bikire bi siwakê ne emrê wucûbî. Ji xwe emrê îstîhbabî heye. Di rîwayet jî wextê ku her kullî salatîn her li mêşkî ku bike min ê emir bikira ku îlla sîwakê li devê xwe bide. Malûm e evrê emrê îstîhbabî ji xwe heye. Lakîn mesela ku wextê ku di her li mêşkî de mesela 20 rekat terawîh in. Di rikatayî di rikat dikin çiqas di rikata bike sîwakê devê xwe de sunnet e. Lakîn bi qederek sîwak di ana sîwak ev mîqroba dev paqij dike. Van bakteriya. Yanî ana min tecrübe kiriye. Bi firçê û bi dîş mecûnê jî wek sîwakê wê paqijê çênake. Teama dem xweş nake. Yanî Xweda bellî ye ku ji her îşkî re, her nexweşkînkî re îlackî çêkiriye. Îlacê paqijkirina dev û dirane jî sîwak Xweda çêkiriye. Çimkî meriv bi faydeyê pê dihise. Îca kitabê fiqhê pir faydeyê dibêjin. Heta dibê însan wextê bikeve sekiratê Kelîma şehadetê bîra wî tê. Însanê ku daîm sîwakê qulan mişke extiyarî ji pişta wî xor nabe û mesela diranî wî zû bi zû nakevin, pidî wî xera nabe, mesela zû extiyar nabe elhasil hafîzeyê însan Tîda lazim e her wextê devê xwe da ku bişo jî. Lakîn wextê her wext ku devê xwe bide ne lazim e ku her wext bişo. Yanî du rik'eta kir wextê sîwakê devê xwe de te û mîqroxo dev yanî tam tije nabe. Ana caran hinkî hene sîwak Xwedê ji wan re cem ev ne sîwaka wan reş dike. Ewa devê xwe din hayo ku hema qelemê devê xwe bidin. Sîwak ji bo temîziyê pêxemberê me divê mutahîretun lil femî we merdiyetun li Rabbî. Sîwak dev paqij dike û Xweda jî razî dike. Yanî wextê bîna nexweş devê însan were yanî meleket jî pê aciz in. Dayî meleket min lê rast dikim lê çepê heye ew jî pê aciz in. Însan hinkî hene tên kilaka meriv Mesela hulma devê wan nexweş e yanî. Ev sîwak hulma devê însanê xweş dike. Lakîn ji ber qederê ku qirê jî bû. Wextê qirê jî ev bakterî ev Lazim e bişo. Ew ê çaxê bişo. Gerê siq siq bê şûştin. Lakîn di her di rik'eta û carekî bişo tişkî wisa tune. Belê Sêdam Selawe bi deh heb telefonê me hene wan bigirin ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Batman. Selamun aleykum. Aleyna aleykum selam. Kerem ke. Xocam soriyekî me Seydayê me re heye. Belê. Xezûrê min 85 salî ye. Zaf silavê wî Seyda re heye û hêviya dua jê dike. Belê. Dibê em La ilaha illallah û yan jî em Allahumma salli ala yanî Allahumma salli ala seyyidina Muhammed em bêjin xêra wî kîjan xêra wî zaf e? Belê ka min sêda pirsin inşallah. Ê tamam xêra xwe bila açıklayıcı bir şekilde jê re bêje xezûrê min godarî dike. İnşallah. Emanetê Xwedê bên bên di xêrê xweşî de. Mêviya dua jê dikin û zaf silavê me heye. İnşallah seyda ji we re dua bike di wextekî meqbûl de. Dayê qencê Xweda. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Diyarbekir. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Başın Seyda malan ve silav kim de silav düştüm malam hemen başın inşallah. Razı be hûn baş kerem kin. Seyda di soriyê min hebû. Yek jê ev li mêja tavê mesela inkî dibê xûşlix inkî dibên îşraq li min niyeta wî çawa ye û kînga dibe. Bu yek. İkincisi ev heqîqe mesela gede dehev gedê me mirine yanî yek çilroyê bû yek jî doxumê da miriye. Em ji bo wan ka çawa heqîqe qurban yanî min ji bo ê dinya telekî qurban daye îca ji bo heqîqe çawa dibe qurban çawa dibe Seyda. Ka min Seyda pirsin inşallah. Emanetê Xwedê bên di xêr û xweşiyê de. Seyda got, Xezûrê min 85 salî Seyda silav jî dike. Aleyke aleyhisselam Xwedê jê razî be înşallah. Ecmaîn. Seyda got, Dibê gelo mere la îlahe îllallah bêje xêrayî pir e ya Allahumma salli ala seyyidina Muhammed mere bêje. Ana Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê afdalu zikrî la îlahe îllallah. La efdalî zikra la îlahe îllallah. Wextê însan nû bi xeberdan ker sunnete meriv Kelîma la îlahe îllallah pê bengî tewî tewî Muhammed Resulullah. Wextê nû xwedî wî da meriv kelîma şehadetê ku la îlahe îllallah Muhammed Resulullah di goyî wî da goyê rast de ê çepê de jî qamet xwîne. Wextê ku bimire pêxemberê me dê men kana axiru kelamî la îlahe îllallah dexelel cennete. Yekî ku son kelamî xeberdanê wî la îlahe îllallah be daxilî cennetê be. Tabî mehsab tezîma îlahî ye. Mesela ev ya beraeta ji şîrkê ye. La îlahe îllallah Muhammed Resul ji Xweda pê ve ti îlah tinin û Hezretî Muhammed jî Resûlî ye. Lakîn mesela te dî xorin kî? Were ber min te dî xorinê de rûn jî lazim e, xwey jî lazim e, dan jî lazim e, av jî lazim e. Lakîn la îlahe îllallah ez ê bi tenê vî zikrî bikim serê bisekinim. Mesela sonî bila selawat jî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê yekî xusan şevê înya roja înya selawat ser min bide dengî meleke tîn digihîjin min ez jî cewaba wî didim. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam yekî ku selawat kî ser min de Xweda deh car rehmeta xwe dine selawat ser de. Yanî van zikra her yek di cihê xwe de jê re faydekî ye. Mesela Subhanallahî welhamdulillahî ve la ilahe illallah wellahu ekber. Wextê Pêxember aleyhissalatu vesselam diçe Mî'racê tabî van enbiyayê dibîne. Hezretî İbrahim Hezretî İbrahim dibê ya Muhammed ji ber min ve li ummeta xwe selam bike. Wextê ku însan diçe cennetê were misteheqî cennetê bê cennete wî erda cennetê Rût e, ti dar tê de tune. Însankî ku di heyata xwe de çiqa her carkî bê Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber darkî topraxî wê cennetê de tê cinandin, tê nîşkirin. Îca tevî meriv van zikra teva bike lakîn ekser axirlik ser la îlahe îllallah ve dihat çêtir yanî. Seyda ku li mêja hinek dibên îşraq, hinek dibên quşluq, hinek bên duha. Gelo dibê vê niyeta xwe ya li mêjê a Tavê çawa me re bîne. Ana eslê selatu duha ye. Bi erebî duha yanî wextê ku bejin kî roj bilind dibe. Mesela bi tirkî dibê yanî yaxud îşraq. Îşraq yanî ku tav ew jî eynî mana duha ye. Ku tav terî şirûqê wê ronkayê wê dertin derve. Û mesela selatul ewabîn jî hate. Gotan tê selatul ewî navêna mexribî îşe ye. Sehwe pêxemberê me dibê Selatu ewabîn selatu duha ye. Ji du rikata heta heşt rikata. Heta hingî dibe meriv heta 12 rikata kare bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe yekî ku serê sibê wextê rabe bi şev tevî raza nîvî mirinê ye. Wextê serê sibê rabû 366 monik di bedena wî de ne. Ji ber her monikî ji bo xatirek binêre ana ku destê meriv netewe çiqas zor e. Xwedê Teala ji ber qencîkê xwe de, nîmetekê xwe de Her yekî sedeqekî dixwaze. Ê tabî sedeqe qismê ser me bi rê paqij ke pirsa nexweşa bike aliyekî tev sedeqe ne. Ma yekî du rik'et li mêja selatul duha bike dikeve beraberê 366 ewka. Ew mavkî wî. Ew ciyê wan teva digre wan sedeqe. Ji ber wî selatul duha, selatul îşraq, selatul ewabîn tev selatul duha re tê gotin. En hindikî wî du rik'eta, heşt rik'eta, 12 rik'eta meriv kare bike. Seyda misada we bide heb telefonê me nema em bigirin. İstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum. Aleyna aleykum selam. Rehm û bereketa Xwedê li we be înşallah. Ecmaîn kerem ke. Di soriyê min hebûn. Belê. Ev hîsse meselesî heye yanî ser înternetê de hîsseya dikirin û difiroşin. Weke fîrmayê Aselsan, Türk Hava Yolları wanekê. Yanî wek borsayê. Erê weke borsayê. Tamam. Yanî ê helal jî hen yanî ê caiz jî hene ê necaiz jî weke Iraqî wanekê hene ji xwe em dizanin ew heram in. Ecîba ev neke dî caiz in necaiz in. Belê ev bû yek. Ev yek û ya didoya jî ev oynê ku dilîzin ê telefûna de bilgîsayara de wanekê piştî wextekî Hani bifroşin caiz e ne caiz e acaba? Yani ew oyun difroşin. Erê oyuna difroşin. E kam sêda pirsin inşallah. Malî ava. Bin xêrê xweşê de. Aleyküm selam. Diyarbekir kerem ke hûn xêr hatin. Diyarbekir. Temaşa Diyarbekir. Ji Diyarbekir kerem ke. Diyarbekir ez bawerim ji xetê ketiye. Sêde got gedê xwe yê dina ê sax. Min qurbana wan daye. Du heb gedên biçûkî mirine. Yek doğumê miriye wextê wîladetê. Yek jî çilînî bîye miriye. Dê bê gelo ji ber van eqîqe bidim, qurban bidim ya tişkî bidim ya Ji ber wan va eqîqe sunnet e. Yanî ana eqîqe însan kî welew tebî ku sebî wî çêbû heft rojî de eqîqe bide sunnet e. Wextê heft rojî qediya navî deyne eqîqe wî de porî jêke û ji ber va bi qederî zêr ya zîv ya xir sedeqekî bide û mesela eqîqe wî şer jê bike heywankî û mesela bi wê heywanan kare goştê bipêje jî. Bide feqîre û kare bi xavî jî bide lakîn pê re tişkî şêrîn bide ewî sunnet e. Sunnet ew e mesela ew estîneyê şikandin. Îcar zarokê ku miribe tabî ji xwe mirine çimkî estîne şikandin ji bo xatirê selameta zaroka ye. Belê. Lakîn sebîkî mesela li gorî Îmamê Şafî ku neh mehî be jî biwelde ay qewî dê dayîn. Ema mesela ku çar mehî pênc mehî be mirî olarak bimire Îmamê Şafî dê eqe nayê dayîn. Ema van ulemayê din ê Divê ew jî eqe jî tê dayî û li meclîseyê tê kirin. Yanî meriv çimkî sebîkî ku çarmehî be bûbe û şeklî temam be bimire, roja qiyametê ew jî radibe dibe mêr û mezin dibe heta di qiyametê de jî bi hev re dizewicin. Ev zarokêk bêzewac mine, gêncê bêzewac mine û pîrekê bêzewac îcar di axirete cenetê de bi hev re dizewicin. Belê. Seyda misala we dehf telefonê me hene em wan jî bigirin. Adiyaman kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamünaleyküm. Aleyna aleyküm selam. Hayırlı akşamlar efendim. Hayırlı akşamlar buyurun. Şimdi canlı yayındayım mı? Canlı yayında yani televizyon sesini kapatsan telefonda bizi dinlesen. Tamam. Buyurun. Buyurun. Tekrar selamünaleyküm. Aleyküm selam. Buyurun. Hocama sevgi ve saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Hocam bu bankalarda, bu finanslarda Evet. para yatıyorlar, kar zarar ortaklığı. Evet. Onun hükmü nasıldır hocam? Tamam soralım size. Başka sorunuz var mıydı? Başka sorum yok. Sevgi, saygı, hürmetlerim var. Allah Allah'a emanet olun inşallah. Hocama dualarımı Allah Allah'a emanet inşallah. İstanbul Kerem Kevum Xeyratın. Serçave hocam, selamun aleyküm. Aleyna aleyküm selam Kerem ke. Hocam soreka me zêneka pirsim da. Belê. Hocam vêga ez havalekî min ez ji me ji xwe re xanî girt tavra. Belê. Vêga hocam em ji hevdû qut bûn yanî me hevdû ayirmiş kir. Belê. Berê gozar me ez çûme eskeriyê, ez çûme eskeriyê û tenê xanî ma vêga xanî ser navê min bû. Belê. Vêga hoca ez hatim yanî kîra xanî, faturaya tiştê wan wilo nedaye. Em bûne em her du bûne mehkemelik. Yanî vêga em pev re bidin yoxsa qence yoxsa Ew ewnakê bidê. Ew di xanî de bûye. Erê hoca ewnakê di xanê de ye, me pev re girtibû xanê. We bi hev re girtiye ama ew di xwar tê dirûniştiye. Heqê heqê av û elektrîkê neda heqê av û elektrîkê nedaye. Erê heqê tiştekî nedaye û xanî jî ser navê min e. Ez bûme mehkemelik. Erê erê. Vêga dibêje tê êdî ez nadim. Vêga hoca ez çawa bikim vêga? Ka mesela ka mesela pirsin inşallah. Tamam hocam. Emanetê Xwedê bîn xêrê xweşê de inşallah. Seyda go hîsse senedî. Ê van şirketê ku meamelê heram nakin. Bu van şirketê em ê wê bûz dabiya we xwe ê tişt nêdina. Yani ê borsayê. Ê borsayê. Yani ama ê şirketê ku meamelê wan malzeme em ê çê dikin. Dibê gelo çayê me re bikire. Ana di borsayê de wextê meselê tiştê ew mata tu bikî malê xeyrî menkûl xusen. Ev hisê fabrîqa Mesela fabrîqê şekir, fabrîqê bûzolabiya, fabrîqê cama, fabrîqê tişene. Hisê wan kirîna wan caîz e ku faîz nekeve kê. Yani caîz e meriv hisê wan bikire endî bi kar bi zirar. Heta zekata wî kitabê fiqhê divê wî çawayî bide wekî hisa wî perî zêde kir sala dinê eynî wek eşeyê marketê ye. Zêde bûbe wê li kare wî li gorî zekatê bide kêm bûbe li goriyê bide. Evana caîz in bi şertê ku Ew hisê wê fabrîqe û farq neye heramê. Mesela fabrîqeyê îçkiyê. Yekî hisê fabrîqeyê îçkiyê bistîne ew heram e. Heram e. Ya endî van tiştê ku welhasil heramî çêdibin ew ya heram e. Lakîn hisê van yanî fabrîqeyê ku tiştê yanî Helalî. tiştê ku dimetmîşkin helal in tevekî caîz in. Kî Belê bikeve seyda. hisa kî di do sê ku faîz nekeve kê yanî. Bê fayîz. Wana masa ulema îslam ki behs dikin divan sed bê ekser fayîz dikin yekê. Yanî bi deyn bidin te ev qabnê ez ê pere bidin ku yanî fayîz tê tune be elhasil helal ne. Belê. Zêde ku oyna me ne bifiroşe demek vana oyna ser înternetê dilîzin tê seviyekî îca wê oynê difiroşin. Divê firotina wê oynê çawa ye? Ana oyun oyunê helal hene oyunê heram hene. Oyunê heram ji xwe firotina wan heram e. Oyunê ku bi texmînê bin tevvekî leyskana wan jî heram e, firotina wan jî heram e. Ê ku ne bi texmînê bin mesela însan oyunkî li serê eziyetkî zehmetikî çêkiribe ew oyun yaxud mesela tebî kîtab çêdike yaxud band çêdike yaxud mesela ew ka li serê ev yanê Bî wî kare yanê yek nikare malî bifiroşe ew kare bifiroşe helal. Navê newasî em bê oyna herbê sêda. Oyna herbê derecê wê hene. Pê dîze tê derecekî. Pê dîze tê dereca duda, dereca sê, dereca çara tedî puanî pir dibin. Ya duwî hawî difiroşin. Ew jî usûl. Yanê ê ku bikire ew jî wan puana ji xwe hîsab. Ew jî ya oynê berjor dibe. Yanê ku ew bibe ev yanê li serê ew meslek bi eqil, bi hafîzê yanê ew ku li serê here kare bifiroşe. Yanê le'b bi tenê tê de. Şer na ku le'b tenê xeflet be ne caîz e. Lakîn mesela tiştêk fayda eqil tê de. Tişkî üretmiş nake seyda. Em bê li qarşî wî em bê viya wek tişkî saz nake. Bi tenê dilîze. Oyîn xelkê çêkiriye. Ana leystika bi tenê ev Oyîn xelkê çêkiriye. Xelkê Yanê ana binê re wextê meriv perekî jekî nesîne. Şerîeta Îslamê de. Ger ya li qarşî malkî meriv bide wî pere jê bisîne ya li qarşî xizmetkî de. Xizmet ana diçî mesela dixtor. Dixtor di kelîma di reşê de dinivîsîne û ecêbkî pere ji te risîne. Camêr wê bîlgiya xwe heqê bîlgiyê ji te risîne. A ew heqî wê helal e. Lakîn ku heqê di bire bîlgî jî tune be, sirf mesela oyîne ku însanê bikin xefletê ne caîz e. Yanî ji ber wî heyî wextê tişkî meriv pere li qarşî stan, gere ya mal be, ya xizmet be, ya bîlgî be. Yanî tişkî wisa nîn be ne caîz e. Sîna misada we bi deh heb telefonê me hene, em wan jî bigirin. Urfa Kerem ke hûn bi xêr hatin. Merhaba hocam. Merheba Kerem ke. Hocam ben bir soru soracağım. Sorum da biraz uzun olacak. Özetleyelim. Birisini tarlasını gasp eden ağaçlar diktiler. Evet. Dedi benim malımda şey yok bu ağaçları keseyim haca gideceğim. O parayı bir topladılar camiye gitti o parayı çaldılar. Gene o kendi parayla şeye gitti yani. Hacca gitti. Haca gitti. Bu nasıldır hocama bir sor. Yani dur bir ben anladığımı söyleyeyim. Ee, bir tarlada gasp ettiği tarlada ağaç dikti. Değil mi? O ağaçları kestiniz camiye koydunuz. Yok camiye koymadı. Ca haca gidecek. Ha, haca gelecek. E ağaçları kestiniz, kestiniz. O, o parayla namaza gittiği zaman birisi çaldılar o parayı. Ha parasını cebinden aldılar. He cebinde aldılar. Ondan sonra helal parasıyla da haca gitti. Ha, o dedi o benim halal param olmuyor yani kendisine güvenmedi. Bu ağaçlar dikmişim yani bazı tarlasının içinde. Hmm. O parayla gideceğim. O para çalındı gene kendi parayla gitti yani. Tamam bakalım sonra Tam kendisine güvenemedi. soralım Seyda'ya inşallah. Bu nasıl olur? Soralım Seyda'ya. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. Diyarbakır Kerem Kavum Khairatın. Selam aleyküm Seyda. Aleyna aleyküm selam. Selamın şavanı baş. Elhamdülillah Hadi Cevap Uncu baş. Baş selam sağ ol. Seyda ma Ankara ki me pirsi bû ji Seyda Mala Enver. Me got 50 donim Cevap denge de denge de tê birîn. Dengê de tê birîn. İca baş, ica baş. Min got me seba ticaretê 50 donim beî vajotiye. Û piştî wî mesela her sal qasê 20 milyar 25 milyar mesref em lê dikin û cana heye beyv ji bin pê nagire û piştî wî arek me pirsî Seydayê Mala Enver got ji çilî yek got gere zekat bide û me ji malay kitinê jî pirsî got ji deyê yek got zikat dide û wext em vî zikatê didin em î 20 milyar 25 milyar mesrefa xwe jê derdixî ya na Em zekatê çixa gere bidin? Yanî we erd kî biîv lê ajotiye, hûn ê zekata wan biîve çawa bidin? Hûn ê mesrefa xwe jê derxin ya dernexin? Belê Seyda, û mesrefa ticaretê ajotiye û can kaye mesela Erê het ma. Pembo ji bo ticaretê ye û genim ji bo ticaretê ye ana ê ku dajo ne wisa? Ê seydam. Ka min seyda pirsin înşela. Ê tamam. Emanetê Xwedê bîn di xêrê xweşî de. Seyda ku van banqê fînansa dibên qatilin banqê. Gelo kar û zirara te goya çî dikin? Me'melê dikin. Merê pirê xwe li wan razî ne çawa ye? Bi kar û zirarê. Yanî îç dûrima wan, halê wan ê hundir em bas pê nizanin. Heqîqeta wê em nizanin. Em heqeta wî nizanin. Lakîn ev heye, mesela em ku ji wan dipirsin midirê wan, îşçiyê wan dibêne em faîzê nakin. Me'amelê heram nakin, em helalî dikin. Em xaniya dikirin difiroşin. Ereba, ersa, dikana, malê wisa em dikirin difiroşin û gerçekten jî kara wan ji faîzê van bankayê faîzî bêtir e. Wexta ku bera wisa bikin yanî ew caîz e. Meriv bide wan li gorî nîsbeta perê meriv kar yanî mesela yüzdelxa karê bê belîkirin û li gorî nîsbeta perê meriv çiqa kar hat û wê nîsbeta mesela yüzdemê 50 bidin te a binê ev ya caîz e. Yanî mesela ji ber wî an zahîr em ji wan dipirsin kî sond dixwin dibê em emela faîzê nakin. Îcab bikin nekin em baş nizanin. Mesela ê ku di wê de dixebitin ya xwe ê ku midir in, ê ku dûrmê wan zanin carekî yekî digot na ez ser xebitî me faîz heye. Ê pira jî em dipirsin dibê tune. Yanî mesela ku wextê bê faîz be ew ku caîz e. Mesela Yûsif Qeredayî dinya alimine bîlixî başqanî ye dibê el bankayî Kuweytî navê sê çar bankayê de dibê van bankayanê di binî kontrola me de ne serbest olarak bi wan banka re alîsverîsê bikin. Yanî çimkî dibînî kontrola me de em faîzê nakin. Lakîn yek jî dibê el banka li Kuweytê. Eceba ev Kuweyt banka ew e ne ew em nizanin. Navê banka ne muhîm e. Axir yanî. Yanî zahiren dibê em nakin. E caiz e. Caiz. Mer bikare û ken. Tê de ku ez û yekê me bi nêvî xanî kirî. Belê. Di xanî de ew rûdinê. Ez çûm eskerî hatin vîya heqê avê, elektrîkê van fatorê xwe nedaye. Tabii wextê fatura de lê dewlet wan dide mehkemê. Îca dibê gelo ev an çi bûne mehkemelix. Dibê ev ya aydê min e jî ya aydê bi tenê ye ev çawa çêbe. Ana ku ew di xanê de rûniştibe aydê bi tenê. Ê ku celyanê şixulandiye ew e. Ê ku avê şixulandiye ew e. Ev yanê ku ne di xanê de be ev ya ne avê şixulandiye ne elektrîkê şixulandiye. Ê îca dewlet mealesef dewlet li ser navê kê be wî nas dike. Yanî ev qanûnê dewletê di vira heqsîkî mezin e. Pîrekî mesela heşt ku rê wê ne meha ewka wê tune nîkahê wê resmî tune bi dû yekî dikeve dibê ev ya zilamê min e dewlet dibê dide wî Navê vay heşt hemsarokî ne. Erebe mesela dey hem difiroşin hev. Ê ê ewil hêl ser navî ye. Kî hera kingê bi serê ereba xwe ji bin ser navî ye. Yanê dide wî. Îca ger ji ber wî yayî meriv van rîayeta bike yanê. Wextê tapo li ser kê be ya xwe dewra erebê li ser kê be ya xwe resmî nikah li ser kê be. Yani di vîya jî sorin dertên van ulemayê asrê jî dibên. Yani şer'î nîn la gelê me. Ji ber ku îstîmal nekirê sêde heqê wî tune. Na tune. Kê tê rûniştî ew ê bide. Ana êk tu ya rûniştê wî avê nexoriye. Wî avê xwariye. Wî serf nekirê wî elektrîkê neşixulandiye. Ê ji wî ye bisiya zulm yani ji re heram e. Erê dewlet mesela xanî ser navê viya ye. Divê tê bidî ema ew wî şixulandiye bide ana kirêcî. Dikeve xaniya min ev kirêcî. Mesela avê naşixulîne. Kirê naşixulîne mesela ceryan. Ê wextê mesela derê û nedewê tabî dewlet here ji xwe yê xaniya rê tê bidî. Yani li wî yanî heqsiyê bi zulm e. Belê sêda misade we deheb telefonê me hene em wan jî bigirin. Ji Batmanê Kerem Kewim xêr hatin. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Bir sorum olacaktı hocama. Buyurun. Bilgi yarışmasına katılmak caiz midir diye soracaktım. Başka var mı sorunuz? Başka yok. Kürtçe cevap verebilirsiniz. Kürtçe. Evet. Allah'a emanet olun inşallah. Koca Ali Kerem Kewim xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm esselam bi xêr selamet inşallah. Di heb sualê min hebûn. Belê. Ewilî Pîrek çima li mêja înê ji pîreka re neferz e? Ev bû yek. A di dua jî tu dî dibên bes bireysel emeklilik. E. Ji memûra re. Belê. Ev ev qatilim bankasî mirov dikare bireysel emeklilik çêke an na? Kêfî ye. Ya ji xwe berê zorunlî bû me îptal kir peyda vêga kêfî ye. Kêfî ye. Ka mesela pirsî înşallah. Yani teyz be mesela katılım bankası dibe dikarê ser zêr bikî ya ta ser tiştê ne ser Türk parası bikî. Yani ser zêra dikin. Ya ser zêra jî dike yani çawa te hesab vekî dikarî ser zêra bikî. Dikarî ser dövîzê bikî, dikarî ser pera bikî, Türk parası bikî. Ha. Yani piştî emeklî dibî ve pera ora çi dewe? Vega bireysel emekli wextê ew dikî muracaat dikî her met peret razî. Tamam te razî te emeklî bû çawa li gora çi pere dide te? Ya gora te çi razando wî dide te. Wî pere te karê de karê da vê serê. Ne karê te wextê ku tu razînî dewlet jî 25% Ha dewlet katkı payı dide te. Dewlet dide datîne serê. Dewlet katkı payı dide te. Ji viya umur boyî dide meriva. Ne ömür boyu vega yani piştî 55 56 sala. Te emeklî bû. Te emeklî. Emeklî bû pirê te dixwazî tev carek pirê ku te razandiye. A ne me ne meh mehe carkî de. Yani te hem meh me razînî wextê ku te emeklî bû pirê te dixwazî tev carek de te dixwazî bi meh me û ku emeklî dide te. Te bû 25 dewletê. Belê, erê. Tamam, kam size pirsê inşallah. Hadi, şewa mîna xwe. Mîn xêr û xwesiyê de inşallah. Ser çawa. Aleyküm selam. Seyda go Türkî pirsiye temaşevanê me. Dedi ki tarlayı gasp etmiş, ağaç dikmiş, ağaçları satmış, parası cebine koymuş, camiye gitmiş, para çalınmış. Evet. Şimdi bu kalkmış, öbür parasıyla hacca gitmiş. Başka parası diye varmış. Hem başka parası almış. Diyor acaba bunun hacı makbuldur değil mi? Şimdi mesela haram parayla hacca giden, mesela insan hacca giderken lebbeyk, Allahümme lebbeyk. Hacda en çok söylenen zikir budur. Ya Rabbi ben senin emridenim, senin Allahu Teala da ona cevap vererek la lebbeyk ve la sa'deyk. Ne dedi emri, sen benim emrindensin, ne müsaade var senin için. Elhasıl yani mesela haram parayla hacca giden diyor hac o farziyet onun üzerine kalkıyor. Lakin sevap onun için yoktur. Eğer mesela o haram parası mesela sadaka olarak verirse ya sahibini tanıyorsa o parayı sahibine verirse hacı makbul oluyor, sevabı da ona gidiyor. Ama bu parayı vermese, ödemese, boyunda kalsa, o, o haram parayla hacca gidilse hac sevapsızdır yani. Günahları affolunur. Yani o paranın hani velev ki hacca gitmemezse de gene vebal olarak ona Yani ona Bekliyor. kalıyor. Şimdi mesela bu parayı gasp etme bir insan bir parayı yerde görse o şimdi alsa yani ben sahibine vermek niyetiyle olmasa yani onun sahibine vermek niyetiyle alsa velev kayıp olsa onun taksiyatı olmasa o damin olmaz. Mesul değil. Ama mesela adam alsa Yemin kendine niyetiyle. mülk yapmak için alsa eve görse hatta taksiyatı olmadan da kaybolsa çalınsa o parayı vermelidir çünkü o gasip sayılıyor. Yerde alır alırken O niyetle kendine almış. o niyetle aldığı için o gasiptir. Böyle Seyda. Bir insan bir mali gasp ederse ala kulli hal o paraya damındır. Sahibi nerede bulsa velev hiç sahibi bulamazsa o parayı Allah yolunda vermesi lazım. Ya fakir fukaraları ya bu medreseler Böyle ya Seyda. yani bu İslami derneklere vermesi lazım. Seyda go erdê xwe me bi îhtiyaj hotiye. 50 dolum. Divê me Seyda cakî pirsê gotiye ji 50 yekî hûn ê bidin. Binciyek Ji çilî yek. Ji çilî hûn ê yek bidin. Ê ticaretê ye. Divê melekî jî gotiye daha yekî hûn ê bidin. Dibê gelo zekata wê çawa ye û a da jî te dî em mesref lê dikin. Em bên em mesrefa xwe em ê jî derxin dernexin. Ana bi'îf, gûz, fıstık, fındık. Yani mesela gori mezhebi İmam Şafii de zeka li wan nakeve. Bele. Zeka nakeve wextê çend dare ji xwe deynî. Ma îro bû malê ticarî. Malê ticarî zeka lê dikeve. Ê zekat malê ku ji erdê mesela bê ew kirin ji dehayek e. Gûz, fıstık, bi'îf didê ji erdê tê. Bele. Nek ticareta ser dest û piyayê. Wextê hesada yê bide. E, wextê hesadê bide û ji dehayekê bide. Ancak mesela ê ku bi avê av dabe mesrefa xwe av de ji bîstiyek e. Û eger mesrefa xwe lê kiribe legî li gorî İmamê Şafii dîsa yê dibê ew mesref nikare jê derxe. Ama ulemayê esrê alimê pir İmamê Ehmed bin Hanbel dê mesref jê derxe. Ana mesela Misir bîstiyek e û mesela piran dibê misrar dikin filan em dibînin li gorî mezhebê İmam Ehmed bin Hanbel van ulemayê esrê nikare mesrefa xwe jî ew jî gerek wijdanî yanê jê ew bikin. Mesrefa xwe jî jê derxin û êdinê zekatê hê bidin. Çimkî wexta zêde mesela te'dey li wan were îca hiç zekatê jî nadin. Ya ji dehayek e. Ji dehayek e. Yani ji dehayek e ku bê av be yani bi ava asman Normal, bê av. değil. Lakin bixwazin bîstiyek e. Bele. Yani nayê bîra misa gote lakin. Yanî tîcaret malê tîcaretê ku pera alişveriş dike. Yek bi dev yekî yê nev yekî. Ev ya bi niyeta nemayê, zengîniyê. Tiştê ku zengîniyê çêke. Mesela yo 200 300 dolim erseb, 500 dolim dike gûs, dike fistiq. Mesela dike biîf, dike gûs. Ma çawa dibe ku zeka lê nake? Ê tirî se ya. Ê tirî tev yani tirî ji xwe ew ana tirî xurme bi nasa hedîsa pêxember lê dikeve. Vanê dinê mesela ev jî bi qiyasê çi be. Ana binê Xweda Ezze ve Celle Qur'an-ı Kerîm dibê xuz min emwalihim sadaqatan tutahhirûhum ve tuzekkîhim bîha. Ya Muhammed ji malê wan yanî malê zengîn e. Sedeqê bistîne çima tuzekkîhim ve tutahhirûhum. Ya tutahhirûhum ve tuzekkîhim bîha. Ji bo ku tu malê wan û nefsa wan tev tahir bikî, temîz bikî. Ê mesela alimê îslamê dibê yekî deh olçe genim dabe û mesela di motorê cot dike û bîçer dike û îlac dike û gubre dike. Ew gere îhtîyaca wî bi temîzî û paqijiyê heye. Ma ê ku sed dolim, 200 dolim dike fistiq û tona fistiqa 50 milyarî belkî difiroşe ew îhtîyaca wî tune xwe tar û temîz bike. Malê ku meriv zanbe ji bo xatirek pê zengînî çêdibe zêdeyî îhtîyaca qût û nefeqê tev zeka lê dikeve. Mezhebê Îmamê Henîfî de rahîmehullah Yek dara deyne, a darê hewra. Deyne ji bo xadê bifirêje pê zengînî zeka lê dikeve. Belê. Seyda Mustafa we dehf telefonê me hene em wan jî bigirin. Diyarbekir kerem ke. Diyarbekir. Erê. Diyarbekir. Ka ka kerem ke ji Diyarbekir. Dengê wan tê me ama xeber nade. Alo abi. Kerem ke. Êvara we bi xêr. Bi xêr silamet inşallah. Me li Enwer Enwer xoce. Belê me li Enwer qarşî min e. Kerem ke. Min go min go. Belê. Dengê dengê televizyonê bigirin. Dengê televizyon bigire kam de cwa. Dengê televizyon min girt min girt min girt. A kerem ke. Min go ez soriyê min abê. Mesele ez navê min ne der navê min bira nêgotin ez nizanim. Me navê te yaz nekiriye. Navê min yaz nekir. Belê. Mesele bavê me me kirî bi çûçikî ev tarla perekî heye pir di ne perçe ku ne deh perçe hene û min got çî di ku didi lawa keda me me giya xwe giya me re mesela heqê me jî vî malî heyî tune zêya me re. Bavê we mal wextê bi saxî dide lawa. Dide lawa li wan paşmîş ko dibê û keda me me kiriya hîn law tune bûna me qîza kiriya îcan bê ecêba heqa ra nahênê zaten wê saygîsiyê nakinin ecêba heqê me jî heyî tune şerîet. A keda we ye jî. Erê ke me kirî me û giya xwe kir me erd me tarla me kirî me dikir. We kiriya me bavê we bi saxîtiya xwe daye lawê xwe. Ew sax lawa parê dik mesela dibê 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 qîçir me kumadê me nade qîza mesele. Belê ev ev bû yek. Wekî da pirsî de hene. Soriyak diceyî gedê min li mêj nakin gune ji me re reheytin em dibê nabên kam ça bikin me çer bikin. Mezin mezin in. Ê wele mezin in mamê bê çi mezin in ka ê lawik nakin ê keçi ji xwe dikin ê lawik nakin. Tamam ka me sida pirsin inşallah. Ê de îşa Xwedê û pêxember ji we razî be rehmet dê û bavê we be halê şeva we xweş simatê Xweda bin inşallah. Ser çava bin xêr û xweşê de inşallah. Ji Sêrtê kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo, selamu aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar Nurhan. Sağ olasın, buyurun. Ee, hocam e, ben nasip olursa eşimle birlikte Umre'ye gitmeye karar verdik. Allah kabul etsin. Gitmeyenlere de nasip etsin. O gün e, böyle evde böyle e, sohbet ediyoruz annem, eşim ben. Annem dedi ki e, benim rızam yok senin gitmene. E, gitsen de senin haccın kabul olmaz, umran kabul olmaz. Ben e, e, etkilendim doğrusu. E, Ne bu sorabilir miyiz hocaya? Allah razı olsun. Ecmaîn mi soralım size bakalım. Annen niye kabul etmiyor? Bilmiyorum hani aramızdaki e, eşimle olan husumetlerinden dolayı böyle söylüyor diyor işte siz gitseniz de benim rızam yok kabul olmaz. Soralım size inşallah. Allah razı olsun. hayırlı Ecmaîn Allah'a emanet. Seyda got mere teke van yarışmayê ilmî. Gelo caiz e yan na? Yani yarışma Tu yarışma yani bir şey ki kazanç ki hediye ki. Yani ev caize wextê tek taraflî be. Tek taraflî. Mesela soruya dipirse ya meselê ilmî dipirse ya xud ê fennî dî dipirse yek pê derdixe ya xud mesela yarışa bi hes ewka be. Ha bi giraniya kevir ya kî kevir kîja dûrtir bavêje ez ê hediyekî bidimê ê ku dide tek taraflî be tişkî nabe caiz. Belê. Sêde got li mêja înê Çi mal pîreka ne ferz e? Ana pîrek herin cim'ê tabî îxtilata nav mêra ye. Pîrek teriya ewret jî re tê gotin. Pîrek gerek teseturlî be, pîrek bi iffetlî be, bi şereflî be, namûslû be, wicûda wî heta mesela Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê li mêşkî cemaet bi camiyê de 27 ê ku mesela malê însan wextê ber bi camiyê diçe her nikî nabêje mesela Gunakî efû dibe, xêrkî jê tê re tê nivîsandin û derecekî li ba Xweda bilind dibe. Lakîn pîrek here camiyê, xisan ku gênc be yaxud mesela baş tesetra muhafize neke, sebe sevê fîtne pê çêbibe. Mesela tebî îro ev sevêk tê toplum tev xera nebîye. Îro bîye yanê Xweda muhafize bike meriv nikare behs bike. Tev ji ber çi ye ku pîrek tevî li derva ye û bê tesetra û bê ifet e û bê şeref e. Ez kare her limêjî ne wisa? Ya kare her limêjî. Wextê ane birên zemanê pêxemberê me de aleyhissalatu vesselam pîrek pêxemberê me dibe la temne'u îma Allahi min biyutillahi. Win cariyê Xweda ji malê Xweda men'e nekir. Cariyê Xweda yenê ev pîrek in ji malê Xweda nî camiya men'e nekin. Heta di zemanê pêxember de aleyhissalatu vesselam derî yek û mêr û pîrek tev ku diçûn camiyê derîkî de pêxember aleyhissalatu vesselam got wela di Camî de derîkî xusî pîreka ver vekin ji bo ku îxtilata mêr û pîreka çênebe, fîtne çênebe. Ana çê navî derî Bab-i Nîsa e, derê pîreka. Wextê ku mesela cemaet kin sefê pîreka li paşiyê rûdiniştin. Heta Pêxember aleyhisselatü vesselam ji pîreka re digot heta ku eshabiyê mêra tam serê xwe ji secdeyê bilind nekirin û serê xwe bilind nekir. Çimkî yana Rabbena fîstan însanê wan tune belkî canê wan derva bûye. Û ji wextê selam dayîn Pêxember aleyhisselam ranedibû, Mîrac got ranebin heta pîrek tev dertên derva. Wextê ku pîrek yaşlî be, feta xwe muhafize bike, şerefa xwe xusen îro di camiye de ciyê pîreka ayrî ye, mêra ayrî ye. Û mesela derê wan ayrî ye, te dibî ev îmkan çêbûne telefon û. Yani derê îbadeta xwe telan serê ji wan xifet jî çêkiriye. Na na. Cila de bi derî rolmêj nakin, qeza nakin. Yanê mesela ji ber wî pîrek û neçe camiyê we'z û nesiheta nabîne. Nê ana îro mesela cim'a de wê cim'ê jî pirî celiş pîreka re ew kirine. Pîrek ana çiqa here camiyê baş e. Bi niyetê here we'z û nesihet û li mêja bi cem'e ça ji mêja bi xêr e ji wan re jî bi xêr e. Û li roja cim'ê mesela ser pîreka ne ferz e. Çimkî ji rê wê fîtnê de ku ferz biya di wan siqintiyê çêbiya. Haydê pîrekî nexweş e, pîrekî sebiyê biçûk e, ew ê çawa bike? Pîrekî mesela xorinê hazir dike û zilamê ew ê ji li mêjî derê were xorin lazim e. Yanî binê Xwedê Teala ev ya texfîf kiye. Ji rehmet û ji kerema xwe nîmet hem ji pîreka re hem ji mêra re. Ha mêrik carê çe îş tê nêre şîveyî ne hazir e pîreka xwe re şer dike. Ê wextê pîrek ew ê îşê malê bike mêr jî îşê derve. Ama kare here, îmkanê wî Kare here, wextê îmkan hebe here, eyn bi xêr qazanc dike û bi teswîq jî dikin. Yanê herin ev xêr ji wan re heye lakîn bi şertê ku tabî tesetira xwe muhafize bikin, xwe ji rêya mêre muhafize bikin û ew xêr ji wan re heye û camî tevî mala xwe de ye. Pêxember aleyhîsselatu vesselam dibê camî ê ku were bixwaze min ziyaret bike bira were camiyê de îbadetê bike. Yekî ku were mala meriv dibê Ji xweyê malê re lazim e ku jê re hurmet bike. Wextê hat camiyê misafirê xwe de, mêvanê xwe de, ê xwe de jî misafirê xwe re hurmet bike. Ji ber wî hawî çûna bi camiyê pêxemberê me dibe yekî ku here camiyê întîsara li mêj bike heta întîsar bike ew di binî nûra xwe de û binî rehmeta xwe de de ye. Ji ber wî ye pîrek pirî ji vî tiştî mehrûm in. Yanê zerre qeder yanê wextê pirî li gunda heta min li şehra Ina camiyek çêkine ciyê mêra ayrî pîreka ayrî herin baştir yani tewsiye dikim yani. Seyda got ev emekliya bes, bes emeklilik. Tirkî pirs welin zaf kurmancî bi nayê bîra min. Dibê gelo çawa ye? Çawa emeklî? Emeklî yani wek gönüllü. Ti derî van finans banka çîk dikin anlaşmış dibin û piranê yatırmış dikin hinek pera. Yani bireysel emeklilik ku dibên. Ev ya sedî 25 dewlet de û ew didin ama keyfî. Erê ulemayê İslamê dibên ne caiz e. Belê. Yani bey'a mechûl e û mesela ew perê ku însan tevî 10 sal ew yatırmış dike. Ew perê ku yatırmış dike jî ew. Banqa bi faîz de şixulandin. Ê mesela tiştê ku êk ve sebebê faîzê ew jî sebebî ye. Her ne qeder dewlet mesela %25 çiqa dibê ew dide. Yanî ev ya şer'en ne caiz e, ulemayê esrê meselekê esrê ji xwe. Alimê esrê bê ne caiz e. Îca carek min yekî digot na Diyanetê gotiye bi filan şeklî be caiz be ew şekil min nedît yanî çawa be caiz e ez nizanim yanî. Belê. Mesela sêda be dehf telefonê me hene em wan jî bigirin ji Îzmîrê kelem ke hûn xêr hatin. Selamünaleyküm hocam. Aleyna aleyküm selam. Ben bir sorum vardı. Buyurun. Şimdi bir babanın 30 bin TL parası var. İşte o parayla ya hacca gidecek ya da çocuğunu evlendirecek. Hmm. Hani evlen, çocuğu da evlenme çağında. Şu an işte bu baba hacca mı gitmesi lazım? Ya da Yoksa- çocuğunu evlendirsin. Torununu mu evlendirmesi lazım ya da oğlunu da mı evlendirmesi lazım? Tamam. Başka sorunuz var mıydı? Yoksa Allah'a İyi emanet olun. yayınlar. Allah'a emanet Hayırlı olun. akşamlar. Sağ olasın. Muş kerem ke hûn xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Seydam çanım baş inşallah. Hemş Xuda re hûn jî baş in. Dijwar razî be selam û hurmetê min ji Seyda re jî heye. Dijwar razî be kerem ke. Seyda dairekî me heye em ortax in. Belê. Yalnız me yatırım amaçlı wî dairê standiye. Belê. Niha nîvî yanî kiriya wî nîvî wî jî didine min. A niha sala min jî temam biye. Belê. Zekata viya bi çi şeklî ye? Yanî mesela em bêjin me vî dairê bi sed milyara standiye. Em bi gora wî didin ya jî îro 120 milyar dike. Em bi gora wî keyê didin veya gelira wî em zekat didin. Ya jî gelira wî. Ka mesela pirsin inşallah. Soriya didiya jî seyda me arkadaşa di ara xwe de ji feqîrekî re pere tof kiribû. Belê. Me pere ji yanî me ji kî re me ji arkadaşa re teva re navî wî arkadaşê gotibû ku em pere ji falan kes re tof dikin mexdûr e. Belê. Me pere tof kir di ara xwe de me bir ku em bidine wî, ewî arkadaşê got wele ez pere nastînim dûrma yanî ez pere naxwazim. Belê. Me jî ji gelekî ya rast gele jî me di mileta tof kiribû, ji mileta, ji arkadaşa, damosa me tevî hev tof kiribû. Me girt ewî perê me bir da mexdûrekî din. A eva dû de sixintî heye tine ne. Ka mesela pirsin inşallah. Xwedê ji we Seyda. Emanetê Tamam Xwedê ji we razî be. Emanetê Xwedê bîn xêrê xweşiyê de inşallah. Ser çava. Seyda xwişkek me pirsî go bavê go me diya xwe me keda me ye. Me erd kiriye, me xizmet kiriye, me rawê kiriye. Bavê me ana dibêje vî erdî lawê xwe ez ê parê kim, nade me keçikê wê ya. Keçika wî bavî ye. Dibê gelo qey heqê me ji wî erdî tune? Wana ku keda destê wan be. Belê. Wan bi xebata xwe, bi xizmeta xwe ji xwe ê wan tiştekî bavê wan tê de tune, birayê wan jî tune. Hela însan ku balix bû, pîrek, mêr, ayrî ji xwe şixulî perê ku hat destê û pere ê wê ye. Bav jî nikare jê bistîne. Ancax bav feqîr be. Mesela îdare wî nebe, xorn û vexornî, cil û lîbasî tune be. Heta nezewcandî be nikare bizewce. Li ewlada heta ku ewlad tune bin torin wacib e wî ya bizewcî yan nefeqî û cilî bidinê kî. Ema ku îhtîyaca wî tune be nefeqî û cilî lîbas her tişt hene zarokî yê ku arî bixebitin yek qurşkî nedinê kê nadinê kê. Ê wan e û ev ya nikare ji wan bi zor jî bistîne mesela ku ê wî hene. Gome û diya xwe em şixulî. Aha a şixulî bin ê wan in. Ku ji wan standiba zulm kiriye, heqsî kiriye. Ema ku malê bavê be, mal bav be di heyata xwe de mesela anî da zarûka, ew bi xwe jî edaletsizî ye. Binê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê, Da lawa. Îttequllahe fe'dilû beyne ewladikum. Ji Xweda bitirsin, navbeyna ewladê xwe de edaletê bikin. Heta mesela însankî wextê ku bide sebîkî xwe seqet be ya bixweyne filan baş xwe, Lakîn eynî weke êdî bide yekî nede yekî muxalefeta edaletê ye. Û Xwedê Teala înnellahe ye'mru bil edlî wel îhsanî Xwedê Teala emrê bi edaletê dikin navbêna de edaletê bikin. Ê wextê tu bidî kurkî û nedî êdinê di navbêna wan de dibe neyartî. Îca mesela heqê pîrekî jî heye. Mesela ji 81 heqê pîrekê ê qîza nîvî ê Kura ye. Heta mesela hinkî ulemayê îslamê dibê wextê ku bi saxiya xwe bide, mesela deh kaxida bide kurê, gere deh kaxida bide qîzkê jî. Ne ku deha bide kurê pênca bide qîzkê. Hinkî alima gotiye na. Çawa di mîrasê de qîz, mesela xwişk nêvî birayê distîne, di sedeqê de jî wexta ku bav bide ew jî nêvî yê bira ye. Lakîn mehrûmkirina wan heram e ku malê bavê be. Îca malê wan be. Ev ya xesp e, gunahî ji xwe mezin e yanî. Pîrek ji xwe eşqilî be, qîz ji xwe eşqilî be û bav li malê wan asê be bide kura, ev ya heram e, ev ya zulm e. Kesî nikle gere ji vê heramiyê xwe dûr bike yanî. Belê. Sida misada bi dehf telefonê me dima jî em wan jî bigirin. Ji Mêrdîn Kerenka hûn xêr hatin. Selamünaleyküm hocam. Aleyküm selam. Bir sorum olacaktı benim. Buyurun. Hocam mevlid okumak bidattır diyorlar. Bu doğru mu? Öğrenebilir miyim? Mevlid. Başka var mı sorunuz? Evet. Yok hocam sağ olun. Allah'a emanet. Tamam sağ olun iyi akşamlar. Diyarbakır Kerem hûn xêr hatin. Diyarbakır. Efendim. Keremke. Deng... Selamu aleykum Xalid Seyda. Aleyküm selam. Dengê televizyonê bigirin, telefonê li min guhdarî kin. Dengê televizyonê bigirin. Belê Keremke îşa. Ez Xalid Seyda re tişkî bipirsim. Belê. Xalid Seyda, îşev pîrekekî hatî mala me. Belê. Û pîrekek dibêje hizûra me tune yê, dibê yekî ji min re gotî tu yê here cem mele nivişteyê bike. Erê. Û dibê yano ez nivişteyê bikim him dibê em jî dibê gune yê ew jî dibê na dibê ne gune yê yano ji bo hizûra xwe ne gune yê tişkî wer heyî tune yê. Yanî ji bo navbêna wê û zilamê wê çêbe nivişteyê wê çêke. Erê pê navbêna wê û zilamê wê çêbibe. Kamê seyda pirsî înşallah. Û xalê Seyda tişkî dijî pirsa me heye. Belê. Û em em çiqa çêyê vî îsan dike û. Çawa? Min got em çêyê çiqa bi îsan dike wê çêya me dibe xirabî û bi me dike yano li me vedigere û bela wîya wî de em jî hîç xwe nade ser îsana yano em eleqa xwe jê dibire ew çawa dibe? Ka em ê seyda pirsin înşallah. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşiyê de înşallah. Ser çavan. Belê. Sida ku zarokên mezin in û nimêj nakin ka dê çi bikin? Wala ana dê û bav ji bo xatirê ku ji mesûliyeta zaroka xelas bin di heft saliyê de gere yanî wan hînî dînê wan, limêja wan, rojiya wan, taetê wan, Divê keçik dikin lawik nakin sida. Lakîn tabî ê lawik wextê ku heta 15 saliyê Dê û bav wezîfa xwe bikin ku 15 sal yanî ji binî emrê wan dertên dikin binî emrê xwe de gunayê wan aîdê wan e yanî. Dîsa teblîx bikin ji wan re bêjin ev ya lazim e lakîn ku di biçûkî de wezîfa xwe nekiribin û pisîk mezin bûbin û ew indî hînî li mêjî nebin ew mesûliyet ji wan re heye. Lakîn di biçûkî de gurewa xwe kirin indî mezin bûn gune sî wan. Îro neûzûbîllah toplum pirî xerab ye. Însan yanî pêxemberê me dibê el merû ala dînî xelîlî. Însan ser dînê hevalê xwe ye fel yenzur ehedukum bîmen yuxalîl. Bira her kes wê re hûn hevaltiyê bi kê re bikin. Wextê gênckî mesela bi gêncê xerab re û fasiq û facir re û heta êvarê li dû pîreke û îşe û li dizîye û tîne re bikişîn ji xwe yê xerab e. Lakîn wextê li camîya be li dû van elhemdulillah îro camîyê îslamî pir bûne. Yanê gênclixê mislimanên çêbûne ku bi wan re be. Yanê ew ê wê sewqa wî dînî ji wan hilîne. Ji ber wî gere meriv zarokê xwe heta karibe bike çewrê îslamî. Yanê li mêj ana çawa însankî bê nan û bê av li dinyayê yaşamiş nabe. Însankî bê li mêj here hizûra Xweda îlk olarak di hizûra Xweda de hîsabê li mêjî însanên tê pirsîn. Hawê ku însankî bê li mêj di axretê de jî yaşamiş nabe. Yanê li mêjkirin Meriv î'tiraf dike ji Xweda re ku tu Rebbî min î, ez ebdê te me. Ê wextê ku li mêj neke ya Rebbî ez ebdîtiya te nakim, tu ne Rebbê min î ne'ûzûbîllah. Yanê berebere însan ku hêç li mêj neke, yanê wek mu'cîzeyek ku di çizgiya îmanê û îslamê de mîne, yanê Xweda muhafaza bike diçe û diçe yanê. Belê. Sevgili izleyicimiz Türkçe sormuştu. Ben ve eşim Umre'ye gitmek istiyoruz. Kararımızı verdik. Yalnız annem diyor ki benim rızam yoktur. Acaba ne yapmalıyım? Yani şimdi umreye gitmek, hacca gitmek. Yani eğer o hac, umre sünnet olan umre hac ise yani gitmemeleri daha uygundur. Yani şimdi bu asırda yani insanlar mesela öyle olmuş hac, umre insanlar ayaklar altında kalıyor, çoğu ölüyorlar. Yoksa an, anne rızası için diyor. Yok ki rızası için eğer hac farz olsa, umre farz olsa yani Allah'ın emrine itaat edilmelidir. Yani Allah'ın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor La ta'ate li mahlukun fi ma'siyetil halik. Hiçbir insana itaat edilmez Allah'a isyankarlık ederek yani Allah'ın emrine muhalife ederek. Hiçbir insana velev ana baba da olsa onlara itaat edilmez. Ama mesela sünnet bir ibadet olsa ana babaya, ana babaya riayet etmek daha evladır. Sen bu asır yani şimdi bu Mekke'miz, Medine'miz, bu mukaddes mekanlarımız hep tağutların elinde. Yani fazlanın dışına gitmemek lazım. Yani şimdi fazla olur. Hatta İmam işte Yusuf Karadavi İmam-ı e, Gazali'den rivayet ediyor, naklediyor. İmam-ı Gazali demiş bir insan sünnet bir ibadeti yapsa ama o ibadetin yolunda yani o e, ibadeti yaparken bir harami işlerse diyor o sünnet ibadet de haram oluyor. Evet. İşte mesela bu umre için, hac için bu sünnet olan amel umre ile Yani hac, farz içinde bu sadece- aslında farz olan Farz için için değil değildir. evet. ama diğerleri için. Sünnetler için bu asırda yani şimdi mesela umreye gidiyorlar 4 milyar 5 milyar masraf veriyorlar ama hac için 25 milyar. E halbuki aynıdır. Fazla Aynı para mesafe, aynı alınsa yatma. aynıdır. Yani fazla para alınsa eğer yol emin olmasa haccın farziyeti kalkıyor. Dolayısıyla yani şimdi millet şeyi olmuş yani. Mesela sen desen ha bu hac Mekke, Medine tağutların, zalimlerin, İsrail'in, Amerika'nın uşakları elindedir. Herkes bir miktar para verin. Biz cihad edelim, Mekke, Medine'yi kurtaralım. Hiç kimse vermez. Ama seyahat için hacca, umreye gitsem herkes O, o hasede süremiz dünya bitti. kadar para Siz masraf. diyorsunuz farz için gidebilir. Evet, ama sünnetler için gitmemesi daha evladır. Temaşevan heyeca piştina bırakı kını kudu inşallah beşe dahiye min hember bebin. Temaşevan heyeca piştina bırı careki di em hember vene. Seyda e, temaşevan hep Türkiye besi dedi ki e, diyelim adamın 30 milyon parası var. 30 TL, 30 bin TL. E, hacca mı gitse iyidir, çocuğunu mu evlendirse iyidir? Şimdi eğer çocuğu evlenme çağına gelmiş ise yani şimdi şer'an çocuk 15 yaşına geldikten sonra onun evlesini, evlenmesini babasına ait değildir. Ama bu asla örfümüze göre babaya ait olmuş. Çünkü kimse kendi şeysiyle yani evlenemiyor. Yani babası gidip istiyor, evlendiriyor. Dolayısıyla alimler diyor mesela evlenmemek hacca mana olabilir. Mana oluyor yani. Bir insan kendisi bekar ise ya çocuğu bekar ise eğer hacca gitse mesela e, yakın zamanda onu evlendiremezse o da haramlara girse o önce onu evlendirsin sonra, Sonra hacca hacca gitsin. Evet. Seyda got daire me kiriye e, ez ortağı xwe me edê me 200 milyarî kirî me daye kirî. Va sala wî qediya dibê. Dibê gelo em ê zekata vê ji milkê dayê derxin, ji kirêya wê derxin em ê çawa derxin? Ana ev daire kirîne ji bo ticaretê kirîne ku ji bo ticaretê be ji xwe her sal yani zeka li temelê wê Yani aslê wê ticareta ji bine. bo ku bifiroşin bi ayrı ez ticareta ji bo ku kirêya wê kar Ek ji bo kirêya wê sirbistîn. Ji bo kirê be? Ku ji bo kirê bi tenê be ew kirê eger ji qût û nefeqê wan mesrefan zêdetir be ew zekat ji wê kirê wî derxin. Ew Ama ji bo ku sibê tu bifiroşin veya pere bê jî serê. ji bo fiyet were serê bifiroşin ew li em temelê wê dikeve. Çi xwe bike? Ez çi xwe bike o tevî perê ku jê tê jî ew bidin serê zekata wî 41 ew ê salê derxin. Heta mesela ev mesela kirêya, mesela ev xeta, mesela tevî ev kirê xanî û dikana. Vana alimê İslamê di heqî dan kî xeberdan alimê esrê mesela heta Yusuf Qeredawi wan kî van alimê dinê dibê ew ê ji bîstiyek bidin ne ji çiliyek e. Çünkü mala xwe rûniştiye û deh heb dikanî yani her dikankî 10 milyar 5 milyar bir mesref ji wê eziyet nayê dibê ji bîstiyek bide. Hinkî alimê na île ji çiliyek e. Îca tevî pirê alimê berê got ne gerek sal ser derbas be. Alimê ana dibê sal ne lazim derbas be. Meh meh gelir hata tê meh meh bide. Wek ya mesela genim genim derê salkî ne lazim sekine. Genimê tixûm dike 5 meh 6 meh şû da tevî bîçer dike. Yani geray her meh çıka be. Her meh çıka be ew ê çiliyek ya ji bîstiyek ew ê wî bide ku bigije nîsabê yani tevî ew ê mesrefa xwe ya malê tiştekî ihtiyacî pê hebe ew ê jê derxe ê zêde ma ew ê zekada wî bide yani. Belê Seydam Sala deh heb telefonê me hene em wan jî bigirin. Diyarbekir kerem ke hûn xêr hatin. Xweda bikam beşdar Seyda merhaba ji we re. Merhaba kerem ke. Vêga însanekî ku jina xwe berde yanî bi zorê jin tê berdanê Seyda? Yani çawa bi zorê? Bi zorê pê din berdan? E. Kamî Seyda pirsê inşallah. Tamam. Ama hatê Xwedê bên xêr û xweşiyê de. Bitlis kerem ke hûn xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyna aleyküm selam. Seyda tu di pirsê me hebên. Belê. Pirsa ewel niha malê me heye, gund zeviyê me hene, ondan sonra gûzê me henin, fîkê me henin. Belê. Yalnız em şehir danin, em heft heşt biran in, em şehir de disekinin. Belê. Birayekî me heye ew diçe gûza tîne, sêva tîne, tişta tîne. Yê mayî naçin mesela tevil nabin, destê xwe nadenê. Belê. Ew birayê min jî mesref lê dike, mesela çûn hatina wî ye, emeka wî ye filan. Hoca ev mesela malî şîrketî ye, yanî heqê wan a birayê min jî wan a tê de heye, yanî me nîvî nekiriye. Belê. Eceba em wî gûzê, wî fîkiyê mesela, wî meyvê em pay bikin yan çankî bikin? Mesela ew nayê mesela pê mesref nakin, pê ûraşpîş nabin. Ew nakin lê belê ji çikê hasilatê wê dixwin. Hasilatê wê îşte em dibe em ji wan re bişeynin yan neşeynin. Yanî mesela nayên serguha xelê nakin. Ama Alîkariya me nakin. Ama ortaxê erd in. Ne were? Tabii ortaxê erd in. Ortax malê bavê me ne, bavê min çûye rehma Xwedê, ew jî ortax in yanî. Kamê se kamê se Pirsekî din jî hebe. Belê. Bavê min dema sax bû, dema hêj nemir bû, neçû bi rehma Xwedê. Belê. Dikanek vekirin. Dikanek ortaxê vekirin. 25, 26 ortax hebûn. Dikanek vekirin. Bavê min jî payek pere da dikanê. Belê. Ev perê dayî mesela birayê min yê dinê cida bûbûn. Yani mala wan ayrı bû. Ewan jî heta ewan jî pay dan ji bo kîsê xwe. Ew ji xwe re girtin. Ewan jî ji xwe re pay dan. Bavê min jî pay da. Ev payê bavê min ku mesela dayê. Heqê wan birayê min yê cidabî jî tê de heye yan tune? Ew cida bûn çaxê. Ew cida bûbûn. Heqê wan jî tê de heye yani mesela. Çünke em mal da bûn, em piçûk bûn, zarok bûn. Hûn hinek ser malê û ew jî cida bûn. Belê, belê, belê. Ka mesela pirsin inşallah. Ê baş e, Xwedê rehetî bide şeva min te baş. Di xêr û xweşiyê de inşallah. Sêca go go me pere jêkêr top kir. Mesela em hat cem te me go ji Elî re em pera top dikin. Em çûn cem wî cem wî cem wî me ji kişar go me pere top kir ser navê Elî. Pişem çû cem Elî, Elî go ez pera nakirim. Me rabû wî perî Da feqîr kî de dibe gelo dibe yan na? Yanî Elî ji bo ku feqîr be jê. Feqîr biye. Ê negire ew bidin feqîr kî jê feqîr. Yani bê îzna wan karin bidin feqîr kî. Karin bidin feqîr kî din yanî wextê ku ew bibe endî wan daye. Piştî ku ji wan stendiye nî gêrî nayê dayîn ji wan re. Wextê ew feqîr ne misteheq e. Heta meriv yekî ji wî feqîrtir wî nekare bidê kî. Belê. Sera de didê kî mewlûd bîd'at midir? Mewlûd bîd'attir e evet. Yanî Pêxember aleyhisselam Wiladet gününü kutlamış yani oruç tutmuş. Hatta e, pazartesi günleri Peygamber Aleyhisselam en çok oruç tutuyordu. Sordular ya Resulallah bu günü çok oruç tutuyorsun niye? Bugün ben doğmuşum o bugün Risalet bana nazil olmuş. Yani bir nevi kendin doğum gününü kutlamış peygamber. Ama mesela e, alimler bu şekilde bid'i hasene de hatta İmam-ı Şafii bizzat Bid'e hasene çoğu alimler mevlud eğer mesela haram şeyler girmese bid'e hasenedir. Yalnız doğduğu gece, doğduğu gün, doğduğu ay. Şimdi insan mev, e, her düğün yapıyorlar, yemek veriyorlar, onun üzerine mevlud okuyorlar da bir şey yoktur. Bele. O sünnet değildir. O yani o bid'at dediğimiz delalete götüren bid'at değildir. He, değildir. He. Bele. Yani şimdi mesela bid'at, bid'e hasene var, bid'e ise bu ümmetin hemen hemen ittifakı. Bu Vehhabiler yaxud DAIŞ maaşan hariç yani bid'e hasene şimdi mesela bir nahu, sarf, mantık bilmem çok usul fıkh okuyoruz. Bunlar hep Resulullah zamanında yoktu bid'attir. Bunlar olmasa Kur'an-ı Kerim'in manası anlaşılmıyor. Yani bunlar dalalet midir? Böyle Seyda. Seyda gocbo nabêna wê û mêrê wê çi ye ve pîrek huzûr ji malê ji war nemaye nusxa çêdikin gelo dibe dibe yan na? Yani ew çiqa nusxa çêkin huzûra wan ew xerabtir be. Yani ev nusxeyê ku ji bo huzûrê çêkin sîhr e. Sîhrê çünkü sîhr jî yani kufr û dalalet e. Dua be Seyda? Dua dua mesela me nediye. Ana ku ji bo di kitaba da ku ji bo xatirê ew ka dua heke ji xwe dua dike. Xuda dibê ud'ûnî estecîb lekum. Lakîn ji bo xatirê ji xeynî sîhrê ku navbêna mêr û pîreka çêke kîtaba de me tişk nediye. Hezretî Emer radiyallahu teala anhu eshabî kî diçe balê dibê wela ez pîreka xwe berdim. Dibê tê çima yê berdî? Dê wela ez jê hez nakim. Hezretî Emer lê nesîhetan dike. Dê pîrek ne ji bo hezkirinê bi tenê. Ha ewladekî te yê salih, alim, qencê çêve avay xeyra kesîr ev e Xwedê Teala dibê dibe ku çingî pîreka hez nakin lakîn ji wela xeyr kî. Kesîr ji wan çêbe. Ava ewladekî salih, alim, zana, xêr û bereket çêbe. Ava ji bo wî jî pîrek mesela îla ne ji bo ku ez jê his bikim. Yanî Hezretî Umer negot da kaş da nivîskî çêkim ya filan tiştî bike. Yanî nivîs tune bûne bi xwe. Di kîtabê de jî em nabînin. Yekî mesela tavî dua heye. Dua ji hev re bikin ya xwe dua bi vê nivîsî re binivîsîne. Yanî nivîs esayê wek ku dua bin bi ayet û hedîsa. Yani gere bên fehmê niviştî wan. Evet. Ayet be, Gere hedîs be, erebiya dua be. erebî be. Mesela gere menayê Ne bê reqam fehm meqam kir be. bi reqem û bi herfan nîn be. Tev dikevin sîhrê. Ku bi sîhr be Peyxember aleyhisselam yek ji gunahê kebaîr sîhr e. Odê men sehere kefere. Ê ku sîhrê çêke kafir dibe nehesî. Têda misala we bi deh telefonê me ne em wan jî bigirin. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Diyarbekir Ê Diyarbekir ne hazir e. Ji Wanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum Seyda. Aleyna aleykum selam. Hûn çan in baş in Hem ji Xweda re bira hûn jî baş bin. Baş in Xwedê ji pêxember Ecmaîn kerem ke. Seyda du heb sorî me hene. Belê. Seyda doğum günü ya zara meriv kutlamış ke çi şeklî ye? Ev bû yek. Bir de ya dudiyê jî mesele ewa dawetê niha çê dibin. Mesele jin mêr dikene destê we Daweta eqrebayê mêrê ve tu neçî, dixeyîdin. Mesela dibêje tu çima nehatî? Ama ew dawet jî tê ya genelê wî cergobez e. Tiştê pîs dibêjin mesela wan grûba dînin her tiştî tê ya tê gotinê zaten hûn bi xwe dizanin. Belê. Ew çawa ye? Ê tu wêra me. Kamê sê de pirsin înşallah. Ê temam selam aleykum Aleyna aleykum selam bê di xêrê xweşê de înşallah. İstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum. Aleyna aleykum selam. Xwedê xêra we qebûl bike. Em zaf jî memnûn dibûn bo riza Xwedê xizmetê dînî îslamê dikin. Xwedê ji we razî be. Yalnız êca siwalek Seyda kirin heqê mewlûdê de Seyda got bid'eyê hesene tabî ew baş e. Nika mes eger roja duhuma pêxember be eger rojê din be got qet tişte nîne. Nika mesela mêrik daweta xwe dike eger mewlûd tune davul zurnayê têkevê tiştê ne başê çî be. Eva mewlûd jî duwe sebebê engeliya yo en az wê derê selatê dine ser pêxember, ayetê dixûnin, yê re ayet pê xwendinê xêr e. Selata ser pêxember jî emrê Xwedê ye, Seyda zane tu jî zanî. Dolayısıyla ev duwe sebebê yo. Mesela merivek wefat dike yê xêra mîriyê xwe bide, Quranekî dixwîne, mewlûdekî tîne, selawetekî tîne. Aslında xocê me dertîne televîzyonê wê sureklî milet dê ne soğumuşkirinî. Ehlê medresa gere vê ranekî ew bikin. Yanî yan sitmayê xweş bidine milet. Evê dine batê îmamê wana dibêjin normal e. Ema ehlê medresa heqê îstatê de, heqê mewlûdê de van tişta de gere ewana hinekî yumuşamayê çêbikin. Ew jî engeliyê dikin û şayê ewa heqîqet ortê rade meydan dikeve dest tişî derê. Seyda baş yumuşa çêkir ma yumuşa ma baş çêkir. Belê. Zarê xwe sunet dikin, mewlûdê dide xwendin, îserawetê de ser pêxember. Belê belê. Ez wê sualê dikim Seyda ra, selama Xwedê ser we, Xwedê we muhafiz be, niyeta we boy Xwedê ye. Xwedê ji we razî be, emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de înşallah. Seyda ku em qenciyê bi kê dikin zirara wê digihîje me, îcar hem qenciyê nakin. Dibê gelo Seyda dibê çi? Ana bira qenciya xwe da çimkî emrê Xweda xeyrû nas men yenfe'un nas pêxemberê me dibê. En qencî însan e ku menfîeta wan bigihîje însan e. Ema tu qenciya xwe dikî tu xwe yê xêra xwe yî, ew xerabiya xwe dike xwe yê xerabiya xwe ye. Yanî ana binê meriv qencî ji yekî bîne û pê re xerabiyê bike. Yanî ji vî tiştî urfa însan e ji vê xiyanetê mesre heye. Mesela Îtteqî şerre men ehsente îleyh hatiye gotin bi hedîs lekîn ne hedîs e. Tu bitirse şerrî û kesê ku te qencî lê kiriye. Yanî însanê xaîn, însanê esilsiz asavsav bikin. Yoxse însanê ku qenc be Yanî her kes çikî nake. Ebdullah bin Umer divê pîreka min xwişk min re çêdikir ji bo ku heqê wê nekeve ser min ez jî xwişka min çêdikirim. Xweda eze ve cel hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Cezayê qenciyê nîne îlla qenciyê. Belê. Yekî qencî kir meriv pê re qenciyê bike heta qenciyê zêdetir bike. Yanî qencî ser meriv bike wela ku zirar bike ji bo Xwedê ye. Gîje tê ew ê cezayê zirara xwe bîne tê mukafata qenciya xwe bîne. Sêda ku bi zor jin tê berdan. Bi zor bi îkrah nayê berdan. Tabî îkrah şertê wê hene. Ana li kitabê şerîetê de usûl fiqhê de dibe wekî îkrah, cebr, yekî bê kirin tê xaniyê xwe bifiroşî. Nefiroşî tevin tê pîreka xwe berdî. Tê nizam haşa çêrê xweda bikî pêxember bikî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê rufî'a an ummetî el xeta'u we nisyan we nisyan we ma ustukrihu aleyhî. Cezayê xetayê û jibîrkirinê û îkrahê cebr li serê kî hatiye bê kirin Ew qelem ji wî hatiye rakirin, guna nayê nivîsandin. Yekî tu sîlah bikî serî wî, tê bî tu mesela pîreka xwe bernedî ez te bikujim. Ya ez ê milê te jê kim, ya ez ê malê te te bijîm, yan zirarkî mezin. Bi du sîlah sîseyî çênabe. Û ew jî ji tirsa pîreka xwe berde nayê berdan. Heta li mezhebê Îmamê Henîfî de tê berdan. Îmamê Henîfî tevî muxalifî cumhûrê dibê çimkî ew tercîha jina berdana jina xwe, Li canê xwe dike ava dibe bîna wî îxtiyariya wî ye tê berda. Divê gere xwe bide kuştin. Yanê berê ava tercîha rihê xwe li wê berdan. Yani muxalifê cumhuriyê wî sîda. Divê tercîha. Lakin cumhur divê nayê berdan. Heta Pêxember aleyhisselam selam di hedîsa divê la talaqa fil îxlaq. Talaq di îxlaqê de tune. Eshabê îxlaq divê mana cebrê yanî. Zulm, cebr lêkî bê kirin lakîn mesela gere ew cebr jî hazir be. Bê tu neyê ez ê sibê du sal mehekî nê bide bikim û ji bo wî jina xwe berde tê berde. Gere mesela eyn halê hazir ez ê bi te bikim û mesela ya canî wî here ya ezakî wî qîmetî here ya eqrebakî te ez ê kurê te we ez ê dibirim ya ez ê te zemankî dirêj bikim hepsê. Di sîlasî çênabe. War hazir gere fiîlî zor hebe. Yanî fiîlî zor û fiîl jî acil be ne acil be. Belê seyda. Seyda misada bide heb telefonê me hene em wan jî bigirin. Ji Bîngolê kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo. Kerem ke. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm esselam. Seyda benim iki tane sorum olacak. Buyurun. Birincisi, e, şimdi benim bir tane halam vardı Seyda. E, bizim kom köydeyken bizim komşu tarafından öldürüldü. Ee, ondan sonra işte anlaştılar. Babama o zaman tala ve kaç tane ceviz ağacı vermişlerdi. Evet. Şimdi insanlar diyor işte babam vefat ettiği için diyor onları geri vermeniz lazım. Hmm. Yani onun kan, kan bedelini vermişler değil mi? Evet, kan bedeli olarak vermişler. Yani Tamam. şimdi babam vefat ettiği için diyorlar Tamam bu bir. evet kan bedeli. Tamam anlaşıldı. İkinci sorunuz? İkinci şeyler şimdi biz e, yazlık dört tane halı aldık. Gittik halıcıda beğendik halıyı. Evet. Evet dinliyorum sizi. E, yazlık halı beğendik. İşte e, dedik bu renk olsun falan. Sonra getirdik iki tane değişik, iki tane farklı bir renkti. Adamları çağırdık işte dedik yani biz bunları istemiştik. Aynı renk bize getirin falan. E, 4 ay bitti adamlar da, da getirmediler. Yalnız adamların parası da biraz kalmış 500 TL falan. Yani adamlar getirmiyor. Biz bu olan parasını verelim mi vermeyelim mi ne yapalım? Soralım size inşallah. Tamam Seyda. Allah'a Sağ olun, emanet. teşekkür ederim, sağ olun. Ji Mûşê kerem ke hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê te be hocam merhaba. Merhaba kerem ke. Ee, hocam ben bir şey soracaktım. Bu Buyurun. e, çiftler boşandığı zaman e, çocuk kime kimde kalıyor? Yani çocuk kimindir? Soralım size inşallah. Var mı başka sorunuz? Yok hocam. Allah'a emanet inşallah. Ev ana jî pirsê me yê dawiyê bûn. Seyda wextê me jî pir nema çend heb sorî jî ciyê xwe dimane em wan hema bersiva bi kun û kurt bidin baş Seyda. Seyda got bawo baxçê me li gund heye. Got hinek birêm ji xwe eleqe nakin. Birakî me dişoxile tê çî dike, xizmeta wî dike, tîne. Dibê gelo heqê wan duye heye yan na? Ana heqê wan ew e. Mesela ev ya gere bi hev re bazar bikin. Bê heqê tirçî top dikî berev dî tînê em ê heqê te bidin te lakin ê zîde ê me ye. Mesrefa xwe jê bikin. Yanê bêyî wan heqê wan nikarin bixin. Ger bêjin tu ji me re ya hibe bike ya bexş dikî ya jî heqê xwe dixwazî em ê heqê xizmeta xwe xebata xwe jê derxin ê dinê bidin. Ê dinê Sêda goxtê bavê me sax bîye hisekî jî ji dikanê kiriye. Em biçûk bûn birê me yê mezin ji wan ji xwe re ew cihê bûne ji xwe re wan ji hise kiriye. Bav rehmet kiriye gelo dibê heqê wan di wê hisê heye yan na? Ana hisa bavê wan de heye. Wextê bav rehmet bike malî çebe bi tûn ewlad, feqîr, zengîn, êl bavî, êl derve di malê bav de ortax in yanî waris. Sêda got mere wîladeta gedê xwe pîroz bike gelo çawa ye? Ana ev tişkî yanî sunnet olarak tişkî wisa tune. Lakîn mesela yekî ku bîd'a nekevnê, heramî nekevnê, mesela Quran bixwîne, yêmek bide û selewata bidin Kêfa gede bîne xweş e. Adetkî xweş e baş. Sêda bi kurtazî te vê meselê pirs jî te pirs ser xeber pî di dawetê jin û mêr di nav hev de bin me rê herê çawa ye? Fitne heram e û ew kê şeytan, pêxemberê me dê men kesre sewada qewmî fe mîn ê ku piraya qewmkî zêde dike dibe ji wan a di memleketê me de heya û terbiye û edeb heya tev ji rê van dawetê xeyrî îslamî ye. Ana guneyê wê daweta ku çiqa gune tê kirin ev guneyê teva qandî guneyê wan stiyê xwe yê dawetê ye ku dibe sebeb. Ji xwe vê meseleyê û sêda pirsa xeber. Sêda temaşevan wêne got sêda got mewlûdê bid'ayê Hesenê baş e. Got roy meha û pêxember hefta pêxember tê welidîye ya jî roa tê welidîye. Di got gelo di van hinek merasimî çêmok dawet çêdibin. Mêrek mewlûdê dixwîne dibe maneyê saz. Dû warî sêda yê Yanî ana em nabên guneh e, em nabên heram e, lakîn ne suneta pêxemberî tişt wisa tune. Ama teke teke şuna heramiyê tişkî tune. Yanî ji xwe re guneh e. Lakîn ana mesela pir car daweta em diçin di nêrê aliyê mewlûdê dixwîne temam herekî bi hev re xeber didin. Kes go nadekî. Yanî di vî awayî jî hurmeta mewlûdê tê şikandin. Milet lêviya nane ku nan were û te dî xwe yê mewlûdê dengî pê xweş tê ew bi xwe dixwîne. Jî pê ve kes godarî nake. Yanî gere meriv wê bêhurmetî jî neke. Tabî mewlûd herekî ji xwe mewlûd kiyane. Çi kane mewlûda mesela Mela Hesenê Ertûşî. Ew mewlûda tebî ya ewil li van memleketa dinya Xwedê tiştê ew yanî ne wisa. Yanî sêda a wextê yeke çûna heramî ne baş e ma. Ê baştir e sed qat çêtir e. Em jî teyî me got heram nîne. Belê belê. Û mesela welew bîd'ê hesenê jî hene lakîn mubah ew yanî sed qat çêtir Ew jî mere gere çikî jî der. Lakîn gere meriv jî ana mewlûd El gundkî meletiyê dikir îja roja mewlûda pêxember bi tûm gundiya herekî mewlûdkî dida. Xwedê ji wan re jî çiya bû feqîr bû jî îyî niyetî bûn. Îja ez çim cîkê herekî min du pela dixwend û yîne wisa. Îja hecîkî rehma Xweda lê be Hecî Yasîn hebû. Seyda çavî bel bûn digot mewlûdê nêvcû dixwînî. Ê kuro çi be mewlûd? Min got ma Quranî ye. Çima qey digot mewlûd ji Quranê ne bi xêrtir e. Ê min got Quran ya Xweda ye. Mewlûdî îja Mela Hesenê Botî ye. Yanî ferq navêne Xweda û Mela Hesen çiqa heye ew wisa navêne Quranê mewlûd heye. Yanî miletê me rebena wisa îyî niyetlî ne. Baş e, qencî qenciya xwe dike Seyda. Di mewlûda dibe wê şevê sed jin temamî jê mir. Ê hebkî jin jî nemiriye. Seyda wextê me nemaye. Seyda got dedi ki Türkçe sorulmuştu izleyicimiz. Benim babam, halam birisi komşumu, komşumuz öldürmüştü kan parası diye bazı arazileri almış onlardan. Evet. Diyor babam da şey vefat etmiş. Millet diyor ki bu arazileri sahiplerine vermeniz lazım. Valla eğer yani diyet olarak diyet kan almış. almışsa o mesela haksızca onu öldürmüşse helaldir. Helaldir. E tabi varislerin malidir yani. Varislerindir. Evet. Sidema dedi ki biz bir hali aldık. O hasıl istediğimiz halılar değildi. Eve gelmiş halılar. Evet. Halılar evdedir ama. İstediği halılar da olmasa ama evdedir. Evet. Diyor biz biraz parası kalmış onu vermesek nasıldır? Şimdi onlar ele almış iseler, sonra eve getirmiş iseler, onlar istediği hali olmasa hata onlarındır. Hali sahibinin e, suci değildir. Yalnız eğer hali sahibi onları kandırmışsa, iyi olmayan hali vermişse renk olarak e, şimdi renk olarak da mesela eğer şeye de değiştirebilirler. Değiştirsinler. Şey yani böyle ondan habersiz mal Onlardan yiyemezler. habersiz bir şey alamazlar, şey edemezler. Böyle. Şöyle wextê me qediya bi rastî. Bi sorekî dayî mabû de me miştê mecbîr muyaz nekiriye bi rastî. Me hefta gîna înşallah temaşa me pirse me pirsa bersiva wî hevalê me ku ji Mûşê pirsî bû. Înşallah me soriya wî suala wî bersiva wî sîda birsî înşallah. Mala wa wesîla Xwedê ji we razî be înşallah. Xwedê ji we razî be. Temaşevanê hêja em înşallah dayê bernama xwe heta heftekî di navîn di xêrê xweşiyê de em we xwe dispêrin Rebbê Alemê Xwedayê Teala. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.